Dilsoziya gelê Êzîdî ji Rêber Apo re. Nameya Rêber Apo ji bo civaka me şandiye gihîşt destê me. Me ji vê me ji vê nameyê hêz, moral û kelecaneke mezin girt. Em bi vê hêz û moral û kelecaniyê pêvajoya ku bi pêşengtiya Rêber Apo dest pê kiriye bi Banka Civaka Aştî û Demokratî hatiye destpêkirin, asta tekoşîna xwe hîna xurttir û bilindtir dikin. Rêber Apo êşa jenosaydê pir kûr hîs dike. Ji bo careka din ferman neyê jiyankirin, perspektîfên hezkirin û baweriya îzdatiyê û felsefeya azadiyê dide me. Rêber Apo di nameya di nameyê de dibêje ev banga Ronesaysa nûjiyan, nûjîn û her zêde ji bo civaka me yê Êzîdî ronesaz e. Ji bo ronesaziyê em ê bi perspektîfê xwe rêxistin, rêxistinkirin û û xweparastin jiyana jiyan bikin. Nameya Rêber Apo bihara 2025 wekî tov li nava axê belav kiriye. Baranê şîn dibe bi tihna germahiya rojê gul û çîçek vedibin. Bi bêhna xwe Şengalê xweş xweş dike. Bi vê tasayîna paşeroja me ji nû ve bi ronahiya rojê û bi ronahiya rojê vedibe. Bi stêrkên bi stêrkan şewqeyê dide bi baweriya îzdatiyê re hatiye hatiye kemilandin. Di vê wateyê de dem dema azadiya Êzdiyayê. Dem ev dem paradigma Rêber Apo li Şengalê hatiye êdî civaka Êzdî di pêşerojê de bi hêvî û pêşeroja kêliyên azadiyê dihûne civaka demokratîk de jiyan dike. Azadiya Şengalê bi azadiya Rêber Apo ve girêdaye. Ji bo ji bo wê Ji ber ku ê herî zêdeyî muhtacî azadiyê civaka Êzîdî û ê herî bi tekoşîna azadiyê ve girêdayê Rêber Apo ye. Em dizanin azadiya Êzîdiyan bi azadiya Rêber Apo ve pêkan e. Bi em bi vê em bi van hestan bi coş û kelejana mezin ber bi roja rojbûna gelan çarê Nîsanê ve diçin. Roja çarê Nîsanê lê hemberî koletî, ruhê mêrî, hestên zirav, Jin ji jinan tinekirin, ji nû ve kirin dîroka azadiyê da destpêkirin. Em ê bi israr û îrade ber bi heqîqetê pêşerojeke azad serkeftî ve dimeşin û bi wateya vê rojê li ser Çiyayê Şengalê bi rêz û hezkirin bê dawî ji Rêber Apo re silav dişînin. Em ê bi perwerde û avakirina civaka demokratîk pêş bixin û ronesayzeya xwe pêk bînin. Dubare em bi hêviya dîtina Rêber Apo û misogeriya Şengaleke xweser û azad û dîtina Rêber Apo li ser çiyayê Şengalê dîsa çarê Nîsanê em pîroz dikin Meclisa Gel a Şengalê. Yekê meha 4 2025.